Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 231. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekî nû. Çi ye navê behsa me? Dibêje Kitabul Hec, Kitaba yanî behsa hecê ka wucûbiyeta hecê çi ye, çawa wacib e, ferz e û xêra wê çawa ne, gunhê ma çawa pê tê efûkirin, kefirandin, em ê behsa vê bikî. Babu wucûbil hecî we fedlihî. Behsa biçûk çi ye? Dibêje behsa wacibbûna, ferzbûna hecê û fezîleta wê. Wey her wextê Îmamê Newewî ayeta Quranê dest pê dike, dibêje Qal Allahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye Welillâhi alen-nâsi hiccul beyti men istatâ'a ileyhi sebîlâ ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Welillâhi alen-nâsi Heqê Xwedê ye li stoyê îbada de. Heqê heqê Rabbil Alemîn e stoyê îbada de çi? Hiccul beytî. Yanî ziyareta Kabê, ziyareta ziyareta Beytullahê, çayîna hecê men îsteta'a îleyhî sebîla heçî rê pî bibe, heçî îmkanê wî hebe û ji dest vo bê biçe wê dê. We men kefera kî înkara vê bike, nankuriya vê nankuriyê bike û emrê Xwedê pey neyne fe innallahe ganiyyun anil alemîn bila bizanbe Xwedê ji mexlûqê xwe xen yanî bê mehtacî ye. Mehtacîya wî bal mexlûqên wî ve tinîne, bal îbadê wî ve tinîne. Yanî biçin feydê feyde dikî we, neçin zerar ji we re haşa feyda û zerara Xwedê tê de tinîne. Kitabul Hec belê hedîsa 1272 hedîsa gura rîza Riyadussalihînê 1272 ve an İbni Umer radiyallahu anhuma ji İbni Umer hatiye neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be dibêje enne Resulallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam hûlî got Buniyel İslamu ala xemsin İslam dînê İslamê ser pênc esasa hatiye avakirin. Yanî esasê bingehê dînê Îslamê pênc tişt in. Şehadetu en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden Resulullah şehdebîna wê ye ku ji bilî Xwedê tibî îlah de tinîne. Tibî îlahên bi heq tinîne ji bilî Xwedê û Muhammed Resulê wî ye, qasidê wî ye. Ev yek. Ve îqame salatî kirina nimêjê, peyanîna nimêjê, tam peyanîna nimêjê, ve îta zekatî dayîna zikatê û ve hecil beytî çayîna hecê, ve sewmî remedan rojîgirtina meha remezanê. Şertên Îslamê, ruknên dînê Îslamê ev in. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1273. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, gotiye Ebû Hureyre, Xetabena Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê xîtab me re kir, me re ji me re peyivî, feqale, hûlî got, Ya eyyuhennas, ey mirovna, ey însanna, qed feredallahu aleykumul hecce fehuccû, Xwedê hec li ser hewe ferz kiriye û herin hecê. Xwedê hec ser hewe ferz kiriye, herin hecê. Feqale raculun. Veco zelamkê pirsî. Robî saha pirsî got, E kullu amin ya Resulallah. Ya Resulê Xwedê, ey qasidê Xwedê, her sal, qey her sal em biçin hecê? Fesekete. Pêxemberê Xwedê nepeyivî, neştexilî, sukût kir. Heta qaleha thalathan. Heta wî camêrê sê neqla suala xwe, pirsa xwe tikrar kir. Feqale Resulullah. Pêxemberê Xwedê hûrî got, Lew qultu neam lewecebet. Veco hingê cewab neda, Piştî hingê malê me negot belê yan na, got heke min gotibiya neam belê, belê min gotibiya belê yanî her sal ser hewa ferz e, lewecebet yê ferz bibiya. Min gote her sal herin yê ser hewa ferz ser hewa ferz bibiya. Welema istata'tum û taqeta hewa jî lê nabiriya. Hûn her sal biçe hecê. Yanî ne wey vî zemanê ye li tawarê sar bi sê saeta sê saet û nîva de li Medînê an Cidde Ciddayê be na. Belê bi deva diçano, bi heywana diçano, bi ling diçano şeş meh dûm dikir, şeş meh dikişa, yani dikêşa rêya wê dê çoyîn hatin. Zehmet bî yanî Erebistanê jî bî ya dîsa zehmet bî 300 û tiştî kîlometre neqeba Mekke û Medînê de. Vêca em ji Stenbol anj efendim ji Balkanlara anj Kafkasya anj Tirkistanê ço anj Hindistanê ço însanê biçana hecê her sal. Belê Wele mestata'tum ta min gota belê yê ser hewa wacib biya ferz biya taqeta hewa jî lî nabiriya. Thumma qale piştîngê hûrî dewam kir pêxemberê Xwedê zerûnî ma terektum heta ez tiştê nebijim hewa bela xweş min vekin. Yanî nebijin ko her sal an hûrî yanî ne hilxewîşin. Nexewîşine hûn hilxewîşî hûn ê ji xwe re zehmetê derînî zehmetiyê derînî. Zerûnî min bihêlin rehet ma terektum heta heta min hûn hiştî rehet hûn jî min bihêlin rehet. Fe innema heleke men kana qeblekum bi kesreti sualihim sualihim yên ji beriya hewe çawa çûn helakê bi pirsê bi pirsê zêde gel pirs kirin hilxewaştin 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 û êdî pey nanî pey nanîn û çûn helakê çûn helakê yanî yên ji beriya hewe ji ber vê qasê çûne helakê gel sualê nekine. Ve ihtilafihim ala enbiyaihim gelek sual kirin û muxalefetiya pêxemberê xwe kirin, biya pêxemberê xwe nekirin, çunku barê xwe giran kirin. Fe îza emertukum bi şey'in wextê me emrê hewe kiriye bi tiştkê, min tiştê gotiye hewe bikine, fe'tû minhu mestata'tum qeder taqeta xwe bînin cê. Ve îza neheytukum an şey'in wextê ku min men'a hewe ji tiştkê kir, fede'ûhu hûn jî terk wê bikin, yanî hûn jî wê terk bikin nekine. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1274 Ve anhu dîsa ji Ebu Hureyre hatiye neqilkirin qale suile nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme ji pêxemberê Xwedê hat pirsîn eyyul ameli afdal kîj kiryarên mirovî afdaltir e xêra wê bêhtir e kîj emelê wî xêra wê bêhtir e qale îmanun billahi ve rasûlihî got îmana bi Xwedê û pêxemberê wî îman Îmana bi Xwedê û îmana bi Resûlê wî, qasidê wî. Qîle thumme maza, Piştî hingê çi ye, ya Resûlê Xwedê? Qale el cîhadu fî sebîlîllah, Got, Cîhada, tekoşîn û mucadela rêya Xwedê de ye, ji bo serfirazbûna dînê Xwedê ye, ji bo teblîxa dînê Xwedê ye, xwe însan xwe biîşîne, cîhad ew e. Qîle thumme maza, Piştî hingê ji Pêxemberê Xwedê pirsîn, piştî hingê çi ye? Qale hecun mebrûr, Hecik meqbûl e, hecik meqbûl, hecik welî bi usûla wê. Bê kirin, guneh tê de neyê kirin û bi malê helal û bi sebir ev hece yanî ev e ya qençtirê ev ev e yanî qençtirê emela piştî cîhadê piştî îmanê û cîhadê heca meqbûl e. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa hecî Buxarî Buxarî û Muslim her dika neqil kirine cihdanê li kitêba xwe de. Hedîsa 1275 Ve anhu. Dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Qale semi'tu Resûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Men hecce felem yerfuth we lem yefsuq reca'a keyewme weledethu ummuhu. Kesê biçe hecê û felem yerfuth tiştê pîç û betal û guneh nebêje, Tiştê pîç û betal û guneh nebêje xweş ezmanê xwe hebe. Welem yefsuq tiştê guneh neke, kiryarên guneh jî neke û reca'a keyewme weledethu keyewme weledethu ummuhu wextê fitilye hatiye mala xwe çawa roja Xwedê dayî çiqa pî guneh e welî yê pî guneh bibe welî gunhê wî hemiyê bikefirin. Belê manî me dîsa em ê bêjî ev gunhên mezin gunhên mezin divê xwe jê vede. Gunhên mezin heqê îbada xwe jê vede heta Xwedê efû bike. Yanî gunhên mezin lazim e miheqeq tobe bê kirin. Belê Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dikan neqil kirine. Hedîsa 1276 Ve anhu dîsa ji Ebu Hureyre hatiye neqil kirin enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam hûrî got El umretu ilel umreti Keffaretun lima beynehuma. Ji umre heta umreyek de, ji umrekê heta umreyek de kefaretê wa gunhên biçûkê navbeyna xwe de. Yanî ji umrekê heta umreyê de ew gunhên biçûk hatî kirin tê kefirandin. Wel hecul mebrûr heca meqbûl, heca usula wê hatî kirin û guneh nav re nehtî kirin. Leyse lehu cezaun illel cennetu illel cennete mukafatê wê nîne. Mukafata wê inciq cinnet e. Ji xeynî cinnetê mukafata ênî mukafata wê cinnet e. Ji xeynî wê bin cinnetê re mukafata wê nîne. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa hecî Buxarî û Muslîm her du neqil kirine. Hedîsa 1277. Ve an Aişete radiyallahu anha ji dayika me Aişe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be qalet gotiye, Qultu ya Resulallah me pirsî min got ya Resulê Xwedê nera l-cihade efdal el-ameli efela nucahid ya Resulê Xwedê em dibênî em jin weke jina em dibînî ku cîhad efdalê emela ye qençtirînê yanî mukafat yanî bi mukafattirînê emela ye kiryara ye hec cîhad yanî tekoşîn û mucadela bi dijmin re efela nucahid em jî neçe cîhadê. Em ne em jî neçe herba kofra em weke jina jin feqale lekunne afdalul cîhadî hecun mebrûr ji hewe re cîhada afdal heye yanî afdaltirînê cîhadê heye ji hewe re çi dişte ew hecun mebrûr hec heca meqbûl e hecekî meqbûl e yanî hûn hecik meqbûl usûl pey bînî bînî cêh û ev afdalê cîhadê ye ev cîhada ser cîhada re ye. Wa anha, dîsa ji dayika me Ayşe hatiye neqilkirin, me ji bîr kir xweş û birêndere, Rewahul Buxarî, ev hedîsa Buxarî neqil kiriye. Wa anha, dîsa ji dayika me Ayşe hatiye neqilkirin, hedîsa 1278 enne Resûlallah, Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hûlî got, Ma min yewmin ekthera min en yu'tiqallahu fihi abden minen nari min yewmi Erefete. Ti roj ji roja Erefê bêhtir Xwedê ebdê xwe efû bike tinîne. Ti roj roja Erefê yanî ew roja ji beriya Eyda Haca Erefe wate însan diçin ser girê Erefê ti roj ku Xwedê bêhtir ebdê xwe efû bike ji roja Erefê bêhtir tinîne. Roja Erefê bêhtirîn efû Xwedê yanî ev in dikele û difîrî û gelek gelek ebdê xwe efû dike. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên ezîz, bila li vê de bisekine heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.